Hocam en azından benim ömrüm sizden çok olacak onu biliyorum. بەڵافبوونا هەر گرتە ڤیددیۆیەکە سیدات بەکەر کۆ سەرۆکێ گروپەکە مافیایە لە تورکیە دەربارەی نهێنیەن دەولەتێ هەرچی قاسی ئەردهەژەک بباندۆر دکە سەر ڕۆژە بوو سەقایە سیاسی لوی وەلاتی نەهاژی چاوێ هەر کەسی لە ڕۆژە یەکشەممەیە گۆ سەدات بەکەر دەبێژە ئەوێ ڕۆژە یەکشەممێ وەزیرە نەفخۆیە تورکێ سلێمان سوێلۆ ژناو ببە ئەندامێکی کۆمسیۆناون دایان لە کۆمەلەیە مافێن مرۆڤ ئاستەمبۆلێ شتۆرا مدیایە ڕووداوێرە ڕاگەهاند ئەو دۆسیەیەن سیدات بەکەر گۆ کفش dibin beşekî zêde biçûk ji wî çiyayê qeşayê ku heye. Geçmişte de devleti yönetenler bu iddialar karşısında sessiz kalmış. Dema borî de jî rayedarên devletê li hember wan îddiayan bêdeng mabûn îro jî bêdengin. Ji ber ku ew tawanên tên îddiakirin ne şexsî ne. Ew tawanan bi agahtariya devletê bi destê berpirsên devletê û li gel grûpên mafya hevbeş hatine kirin. Ji ber vê bêdeng dimînin. Dizanin ku ew kevirekî ji dîwar wekşînin dê hemû beşên devletê dibin dîwar de bimînin. سیتات بەکەر دنووترین گرتە ڤیددیۆیەدا بەحسا تاوانên بکەرێنە دیار لە تورکێ و چەند نهێنیەن دەربارەی بازرگانیە مادەیەن هشبەر و وەرتاندنا کار bi destên AK Partî دوان تاوانان de dike hetaneha serdozgeriyên Tirkiye dozeke fermî dijî wan kesan tomar nekirine ko Sedat Bekir behsa wan dike tenê baroyên Amedê û İzmîrê doz tomar kirine Serokkomarê Tirkiye û serokê MHP jî her bêdengin. Diyarbakır cezaevinde çocukların babalarına bok yedirip o... Li zindana Amedê bi awayekî îşkence bi bavê zarokan hate dan ku başmayên mirovan pêdane xwarin. Eger tu dixwazî wî bikujî, guleyekê li serê wî bide û bikuje. Ew zarokên wî bavî jî dibêjin eger we li bavê min ev îşkence kiriye ez ê harim çiyê. Dema tu piştgirînê dikî, jinan rû dikî, tu bênamûsiyê dikî, dema zaroka vê jinê vî tiştî dibîne diçe çiya. Li herêma terorê herdem bazirganiya çekan û firotina maddeyên hişber dikin. Wan ugur mumçu şehîd kir. Yekem kes kî çû sertermê wî ew jî Mihemed Agar bû. Li Tirkiye ew dosyeyên bikerine diyar got bo dadgehê hatine veguhestin tenê paza dosyene û ji sedî notê bûyerên bikarine diyar nehatine veguhestin bo dadgehê. Binêrîna serokê Komeleya Mafên Mirov li Enqere ew nihêniyên ku Sîdat Bekir eşkere dike. Tevgereke nû ye û bo wan dosyeyan belgene û fêde ji wan tê dîtin bo isbatkirina tawanên veşartî. Sayın Cumhurbaşkanı'nın olup bitenleri... Li gor min serokkomar bi şêweyekî aram çavdêriya ev tiştên ku diqewime dike. Ji ber ku wek serokkomarê dewletê di vê mafê hemû kesan biparêze. Li bendê ku hemû tişt zelal bibin. Ez niha rewşahiyê dixwazim bi êrînî şîrove bikim. Li gor min piştî hinek zelal bûnê di serokkomar têkeve nav liv û tevgerê. Baroya İzmîrê roja duşemê 24 Gulanê ji ber wan heft girte vîdyoyên biker got ji duyê Gulanê heta 23 Gulanê belav kirine. Giliyê yasayî dijî Süleyman Soylu wezîrê navxweyê Tirkiye Erkan Yildirim kurê Binalî Yildirim brîkarê giştî yê AK Partî û Mihemed Agar wezîrê navxweyê Berê û Tolga Agar kurê wî tomar kiriye. Ev pêşhat amaje ne bi tişta di rojên bê de jî. Ev mijar wek yek mijarên germ ên Tirkiye du rojevê de dimîne.